Ser rewşa Efrînê û bi taybetî arastekirina mûşekan ku armanckirina Efrînê bi heşt mûşekan şeva borî û karê Komîta Redil Mezalim li stûdyê mêvendariya birêz Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Ser vê mijarê mamoste Ebdurehman tu bi xêr hatî bûrî hemû tiştekî. Em ê ji armanckirinê dest pê bikin ku şeva borî Efrîna Rojavayê Kurdistanê navenda wê ango taxa Bêlat bi heşt mûşekan hate armanckirin û di encamê de Jimareyek hatine kuştin û bi dehan kes bêhtir ji 15 kesan jî birîndar bûn. Heta niha ti kesî ew armanckirin nexistiye stûyê xwe de. Nerîna te ev armanckirin ji ku dê hatiye kînê ku ew mûşeka rasteyê Efrînê kirin û armanca wan jî çi ye? Tu bi xêr û silamet bî înşallah. Hûn bi xêr û silamet bin. Rewşa deverên Kurdistana Sûrî û bi taybet rewşa Efrînê, devera Efrînê gelek bi qerebaliq derbas dibe. Belê. Gelek zehmetî hene. Her heyvekê çend roja em dibîsin yani bi mûşekan davên Efrînê. Topbaran dikin. Xelkê sivîl ji can dide. Yani navên deverên leşkerî ew beragahên leşkerî navên wana bes davên nav kesên sivîl. Ev bi baweriya min ev kesî li xwe nenoy a dihol biye. Yani zanê heşt moşek havêtin bêtirî sê kes hatin şehîdkirin. û bêtirî 15 kes jî birîndar bûn. Belkî ê mirî jî bibin çar yanî wextî wek agahiyê gihiştine me çar in. Mebest jê gî ev rewşa Kurdî, rewşa Efrînê, rewşa Kurdistana Sûriyê û Efrîn bi taybet yanî metirsîkê têxînê nav dilê milet. Belê. Yanî milet xastin di berê zûtuna de ye. Mewsimê zûtina yani bi kar û îş e. Niha jî di vê demê de wexta davêjin nîv saetkê davêjin ew ribek saet heşt mûşek havêtin û sekinî. Roja din navêtin, roja din navêtin. Havêtin taxê bajêr, bajêr tenê. Navêtin deverê di Efrînê. Yani me ji ber ku arastey heye tê de di vir de. Yani ji ber ku pêwendîk heye ew rêkeftinik heye di navberê hêzê di qerebaliq. A bêtir jî ê Swîdê ji vê tiştî dibînê rejîma Sûriye û hêzên bi ser wê ve PYD ew YPG re dibêjin ew Swîdê ji vê tiştî dibînin ji ber ku ev tiştin çêkirî ne wexta rewşa Efrîn qerebaliq bê û netebatî nekeve nav milet Sûdê jî dibînin. Yanî wate ev kesên ku niha ev heşt mûşek araste kirine dikeve aliyê rijêm û. Belê ji deverê hatine havêtin, yanî deverên di bin destê rejîma Sûrî û hêzê bi ser ve PYD û YPG. Yanî wana avêtî halê Efrînê. Û çi wexta davên? Yanî zanê mûşek çi wext tên havêtin? Yanî di ber şîva de. Yanî alem wexta vedigerê mal. Yanî ji karê xwe, ji îşê xwe, derê xwe, alem di mal de dere, ew davên. Ew mûşek ku derê armanc kirin, Şar El Vêlla. Şar El Vêlla deverkî sîfîl e. Yanî zanê çi çi kurd dibin, çi kesê di ê nav lê dibin ereb hatine û derê, ew ar tên armanc kirin. Yanî ev mûşekna hatine avêtin ji acî rejîma Sûrî de, ji çi Niblê bê, Sehra bê, çi ji ji gundewarê ê rejîm dest ser kirine. Û hêzê bi ser be. Baş e mamoste Abdurehman ez ê bime ser beşê duê ew komîte Redil Mezalim vegerandina mafan û nehiştina sîstemê. Biryar bi ku îro vegerê ew bajên ku Ebû Emşe ser xelkê sepandibûn ji wa standibûn pere ji wa re vegerînê. Dixwazim tu hûrguliyê bikî ser vê mijarê de heta çi radeyekê rast e û bi çi rengî kar kirine. Ew her fesîlik xwe welatik li xwe ye, biryarê ji xwe ji xwe dibin, bes giştik di bin serpiriştiya Tirkiyê de ye. Yanî ev çeteyê Ebû Emşe û çeteyên din biryar ji xwe distînin. Yanî baweriyê min Komîta Reddil Mezalim nikare tişkî bike di derheqê welatên. Em hêvî ne tiştin werin kirin, mafê di wana jê re vegerin. Yanî zatê yanî tiştê ferz kirine wana li ser devera Efrînê a ji bo zîtûna 125 in. Yani hev nefs ne ne li ber şiyê ye. Li şiyê, li Cindirêsê, li Reco, li mal Mabata, li Bilbilê, li li deverê Şêrewa ev 125 li gidera bela ye. Zanê. Wexta ku komîte Reddil Mazalim êkê herê vana vegerêne vê tiştî, em hêvî ne karibin tiştkî bikin, bes bawerê min nikarin tiştikî bikin. Ji ber ku ê Ebû Emşe, ew vaye di vê çetenê li şiyê nav lê dibin Ebû Emşe û tişt, ev yanê bi hêz in. Heta rewşa qerebaliq e, ew qerebaliq tê di defrê de diçînin. Ev komîta Reddil Mazalim çûndina xwe wek neçûndinê ye jî yanê tişt jê dest der dernakeve. Yani nikare tiştkî bike ji bo kane bi mafê xelkê vegerin ew tiştkî bike. Niha mewsim berê zîtine bi dawî hat. Hin jî biryarê vana biryarê çeta 125 li ser alemê ferz kirine. Miletê me gelekî dijwar bi dijwarî jiyanê xwe derbas dike. Ew ê çi çi çêbibê wexta ku mîtek nav berê Encumana Niştimanî Kurdî encumana me û nav berê Îtîlafê di a berê ê bi bi soz dabûn ku gereke çêbikirane ew gi çêbibin ê başqatir bibê. Ew durist e. Wexta ku ev komîte Redil Mazalim ji çeta bê û nefs her yek ji fesîlkê ye wê tu ji vê re dernekevî. Gelek spas ji bo birêz Ebdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku min re bûye gelek spas mamoste. Gelek spas.